Ji vê bitir jî ji bo jiyanekê tu şansekî nikarî bibinî. 514 roje kes nûçeyê wî nizanîtin. Alîgirên wî jî zêdetir li her demekê din dilgiranî rewşa sexlamiya serokê xwe ne. Bi taybet jî dilgiraniya wan zêde bûye piştî ew nûçe hatiye belavekirin û di şeva kûdetaya 15 Temûzê de kûdetakeran êriş kiriye ser Girava Îmralî. Selahedîn Demirtaş hevserokê Parta Demokrata Gelan HDP dibêjtin zanyarî hene şeva kûdeteyê li Girava Îmralî pêkdedan rûdane û ew efsere bo Yunan revîne bizav dayîne êrişê bikene ser wê zîndana ku Abdullah Ocalan tê de ye. Demirtaş dibêjtin nayê zanîn Ocalan dê jiyanê de maye yan jî ne û daxwaz ji hikûmeta Tirkiye kir rêkê bidetine bo zanîna rewşa sexlamiya Ocalan kes û karên wî yan jî parêzerên wî seredana wî bikin. Ev daxuyana Demirtaş karvedanên cuda pey xwe anî. Bekir Bozdax Wezîrê Dada Tirkiye ragihand bi piştrastî ve rewşa sexlamiya Ocalan baş e û jiyana wî li Îmralî parestiye. Lê zebarî daxuyana Wezîrê Dada Tirkiye pirsiyar ew e. Boçî dê vê rewşê de hikûmeta Tirkiye rêkê nadet tenanet kes û karên wî jî hevdîtinê li gel Ocalan bikin. Di demekî de Ehmed Turk êk ji rêberên naskiriyên Bakurê Kurdistanê dibêjtin. Tenanet hevdîtineka pênc xulekî jî li gel Ocalan rewşê tena diket. Dilgiranî geştine astekî PKK daxwaz ji alîgirên xwe kirîne bi armanca fişarêxistin ser hikûmeta Tirkiye her karek bi wan re bihête kirin bala bikin û nerazîbûnên xwe geşê pê bidin. Cemîl Bayk hevserokê Koma Civakên Kurdistanê KCK dibêjtin nehêta zanîn şeva kûdeteyê çi rû de ye lê daxwaz ji civaka navdewletî kir fişarê bêxine ser hikûmeta Tirkiye heye ku zanyaran li ser rewşa sexlamiya Ocalan dest bêxin. Cemîl Bayk huşdarî de eger bêt û hikûmeta Tirkiye berdewam bît ji rêgirîkirin li seredankirina Ocalan ev e dê şer û hevdedan geşe bikin. Li gorî yasayên Tirkiye her zîndaniyek mafê wêkî heye heftane kes û karên wî û parêzerên wî seredan bikin. Lê hikûmeta Tirkiye ji sala 2011 rêk bi parêzerên wî nedaye seredana Ocalan bike û li roja 5 Nîsanê ya sala 2015 rêk nehatiye dan kes û kar û şandê HDP seredana Ocalan bikin. Bi armanca dawîhatine bi rêgirîkirinên hikûmeta Tirkiye 50 kes yên xwebexş di nav wan de parlamenter û serokên şaredariya û çalakvanên sivîl hene. Ragihandin li roja duşembiya vê heftê grevkirtina bêsnûr li xwanê dê dest pê bikin û HDP dibêjtin hikûmeta Tirkiye berpirsiyar e ji jiyana grevgirtiyan. Beriya niha û di sala 2012 de hikûmeta Tirkiye hat bû neçarkirin bersiva daxwaza grevgirtiyan bidet. Di niha de jî pirsiyar ew e. Aye vê carê grevgirtî dikarin hikûmeta Tirkiye neçar bikin piştî nêzîkî sal û nîvan yên rêgirîkirinê şandê HDP yan jî kes û karên wî seredana Ocalan bikin.